Civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Bîya tivengê bersiva namêt min bide. Vanê şêrê tu nabezin pasewanê dar beriyê tu bivira tu gezin. Dem baş bînerên hêja û xoştevî di vê xelekê de ji bernameyê Aso da ku em pêk va serbora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Bi xoşhalî ve em rabûne mêvandariya şairê berêz Xalid Husên. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Spas, destê we xweş ke hûn hatîn we sera bajarê me dayî. Ser çavê min. Mamosta bê guman te yanî serboreka zengîn heye derbarê şerî de. Destpêka te digel şerî kengê û li kîrê te dest pê kiriye? Destpêkê te yê şerî kengê bû? Rastî wekî min bêj destpêka şerî ji berî mirov hizirê şerê bikitin bîrhatinê te bîra mirovî ne ew bîrhatin bin egerek bû hindê ku mirov berê xwe biditin aliyekî torê torê zimanê kurdî. Her zarokiyê berê zivistana jorê fireh hebîn wekî nûke ne telefon ne telefon û ne televizyon û ne radyo jî nebîn. Wekî mêvan hatin tu niştin xwarê pêk ve tu niştin xwarê zivistana ya yê çîrok dizanî çîrok digot û yê stran dizanî stran digot. Welê hatibî ku heke mêvanek hatiba ez li defter niştê rîjim xwarê ez ê bijim bo min çîrokekê bêje an stranekê bêje. Piştî hingê tiştek dî jî rî da wekî bên qutabxanê me hebîn bes cihê mirovê piçekê mezin mizgeft û came bîn. Gelek feqet hatin li wêrê tunişte xwarê. Cewekê me çûn rûşt me mesela wan da bîn du bend. Bendek alê rast ya çepê rûçxarê bend wekî me hingê me got şe'ra tavên berê ku do. Bendeke wan got bendeke wan got. Eve jî ma eva hejî ser. Salê pênciya sala dibêjim duristî sala 52 bî vîstevalekî werzişî def mala me wekî te dîtî li wê ew cihê vîstevala bî. Bû cara yekê bî camêrek hat şelwalet pêyî û şaşkekê serî û çakêtek jî jê dibere û çû ber microfonê şe'rek xwend. Hingê şahê duê Melik Feyselê duê şe'r. Ew yê li bîra min e ji bîra min çû. Mica her ew mirov piştî bî salet 50 ya 55 û 56 me rese bîn. Havînekê hat bî mêvan li der me. Wekî tu rûniştxwarê wekî tu rûniştxwarê bêhnawî net hat danî rûniştxwar. Demekê tu ser firavînê hema rabî firavî tu kevçik xwar bi havit çû nav çemkî. Çemkî kenîk jî lê hebî birk lê hebî. Darek sêvê li wê hebî hat û çû. Min got tu çi dikî? Got bela xwe ji mamê xwe veke. Hîngê ew şair Ehmedê Nalbend bî. Ehmedê Nalbend bî. Navê wî şairî mal hîviya me ma tizira min de. Heta bî salê şêsta. Şêsta Ez li hewzanê wî jî geram. Malkêt ewilî ka min nivîsî jî sala 63 64 bî. Ev yekemîn helbest bo te nivîsayê salê 63 64 bî. 63 64. Belê. Mijar ev e wekî ben çawa wekî ben pêngav bû pêngavê hat. Şîngê salê şêsta berîngê min gelek dixwend bes xwendina min bi erebî bî û ewilî ka jî wekî min nivîsî min şe'r bi erebî nivîsîn. Bes heta min mamozîn xwend ew tiştê min nivîsî hemî min dirand bi erebî şûnî min dizanî ku çend ez erebî bizanim ez wekî ne mutenebî lê têm ne wekî Ehmed Şewqî lê têm. Bes eger ewana xizmeta zimanê xwe kir ma nevêt ez jî zimanê zimanê xwe xizmeta wî bikim. Ji ber hindê min dest avête vê cem bi kurdî nivîsî. Belê. Mamoste, çi qonaxên herî giring hene di vê serborata ya şerî ya dîr û dirêj de? Salê şêste heta noke eva teqrîben nêzîka 50 sala min e. Çi ew çi qonaxê giring bûn tu tu gel vê serbora xwe tê de derbas bûyî? Rastî wekî min şe'ret nivîsî min kêşa wê nedizanî, kêşana wê min nedizanî. Rojekê çêxaneke biya fermanî ez çûm rehmeta Xwedê lê bi Tehsîn Taha hat. Motê Tehsîn ez şe'rat nivîsim. Bo min hingê şe'rek şe'rek xwend got ave şe'r e. Min ya xwe gotê min gotê ez got eve ne şe'r e, ne kêş kêşa wê ne durist e. Nîşan bida pence. Bê bîram têt ew şe'ra ku ez ser fêr bîm kêşa şe'ra şe'rê şe'ra Bedirxan Sindî bî bihêre distar bihêre. Bedirxan Sindî bihêre. Xemêt me gelek giran in, dengê distarî girîn e, aho fîxan û awar in, ev e bî. Ev e wekî bên ya wê dest pê piştî wekî min berê xwe da Cizîrî û ew şairê min xwendîn bi erebî û ez berê xwe dim Cizîrî Cizîrî bilindahiya ya paya wî ya hozanê ne kêmtir e çi çi hozan vana ne yê faris û ne yê ereb û ne yê biyanî hindî min xwendîn rast e hindek dibêjin ev ê tenê niyatiyekê tê de bes Cizîrî jî bêje min heta ma niyatî ne ew e ku tişt heker Ji berî 400 sala heta evrike bimîne mane ew tişt niye. Wekî kêr evrike têt manayê niye. Bes çi gava tişt nema ew manayê ne niye ew mir çû. Pitiriya hemî ez dibînim nisbetî quweta wî lêkdana wî ya şerî lêkdan wesa hin tu mukum e rêk wekî ku tu girtiye tu hindî bê tu neşê peyvekê ji peyvekê vekî. Quweta şera wî ez tu wê re dibînim ji bilî heta noke yê li dîvçûnê bo şera wî dikin jî Kesekê neşiya hemî hizrawî hemî hemî hizrawî bigahetê. Nuka gelekê teyndê şairê dinivîsin. Şair ne ewa şaira tu wekî wisa berê xwe bidiye tu bibînî. Tu bizanî hemî tu tu bizanî hemî çi got. Ew axiftina adî heke nuka tu wekî diaxivîn axiftina me adî ye ev e ne şair e. Şair ew e wekî tu ser biçî tu hizra xwe tê de bikî tiştekê din ve heyî. Peyv ne ew peyve barekî tilgirt ew barê her kesek lê dikir. Peyv ew peyve tu barekê lê bikî ji barê wê girantir û di bin wî barî ve jî di barek bin ve hebit. Ava şehr. Belê. Mamosta piştî te oksîcîna azadiyê henase kirî. Tu keftiye bin bandora sansureka Kurdiya navxweyî. Yani em bêjin salê noto êkê piştî Azadî bû nivîs û xwendin û heta dûmahîkê. Te çi sansureke dîtir nedît yanî berê hingê mumkin e nîzama rejîma Saddam hindek te'det kirin yanî wekî rewşenbîrekî Kurd yan şairekî ku neşiya derbirîna hestê xwe biket hem tiştî binivîsît. Bes piştî hingê te çawa teamul yan serederî gel sansura Kurdî ya navxweyî kir? Ez bêjim heker mirov hizra xwe baş biket û heker mirov piçekê wekî de mirovî dest nivîsînê jî de hebit her wextekî de tiştê mirovî bivê ti tiştê binivîst her wextekî çiko hozan şeir ne wekî tiştekî ye rast e metelen wekî bêjin tu bînî ser ve tiştekî hey bes ew tiştê te divê tu tiştê tu tiştê pirêkegê jî Min sê du sê dîwanê xwe min navê Delal nivîsîn. Delal ha ev eyman ev tu dibînî ev ev Delal ev pira Delal. Bes o kes Delalê nivîsim ne ez pirê nivîsim. Wek ez Delalê nivîsim ez kevnatiya miletê xwe nivîsim. Wek ez Delalê nivîsim ez bajarê xwe Zaxo navê bajar niyasîne Zaxo Zaxoka Delal. Ez miletê xwe niyasim piştîngê ez deyk nîne deyk jî Delal e. Deyke, welate, bajêre tu bi xwe bi xwe hatiye ke mirov jî. Ji ber hindê çi wextekî çi wextekî çi wextekî hozan hozan rê lê nayê girtinê û rê lê nehatiye girtinê. Ez ê bi te bêjim. Dîwana êkê min nivîsî û min çap kirî sala 63 bî. Min verê kir bo Wezara Rewşenbîrî. Wezara Rewşenbîrî rêveberiyekê lê heye dibêjin rêveberiya riqabe. Temîm kir ser hemî mektebatê Iraqê yumna men'an batten tedawul da dîwan Xalid Hisên silavek bo delalê. Hingê min nivîsî bî dengê min. Navê dîwanê dengê min bî. Dengê min men'a kir. Ez çûm Bexda min hevalek dît. Min gotî hal me ser ve. Got mala te te bo çi ne got min. Hevalekê hey ket dîwana xwe nîşayî bide. Xwedê jê razî bitin ke li Amerîkayê Mihemed Selîm Siwarî. Ez çûm min dîwana xwe nîşa da. Got Seyda bo min bes navê bedel ke. Min navê ji dengê min kir silavek bo delalê. Ji dîwanê hemiyê ez dibêjim du hozanek du û du sê meqte'eke tune jî nan derê. Noke jî dîwanê heke tu berê xwe bidê bo min xetet lêkirîn yanî ewê jî camêrî îşaret kir ku ev e yê hatî birînê. Ca her kesekê wekî dixwînit Dizanitin ev tiştekî hindeka jê vekirî bi xurtî. Ji ber hindê nisbetî min her wextekî min viya nivîsî min nivîsî çiku min ê pirêka xwe nivîsî ew tiştê min ve ne ez ne ez çi cara wekî bêjin min dahol min dahol qutaya û ne min dahol dirandiye. Yani tu ez wekî xwe nivîsî. Ne ne mu'tedil. Ez li gel gel mirovî me. Mirov her miroveke bit hindî mirov bit ez li gelî me. Ger ji mirovatiyê derket ji kurdîniyê wêvetir tiştek din nîne. Belê. Mamosta kî şairên kurda yên kevnên klasîk bêhtir serinca te rakişaye? Yê êkê yê êkê yê heta nûke û heta ez yanî çêna bit mirov bêjtin heta heta bes hindî hizira min e min Cizîrî bi quwetir nedîtiye. Çê bit her salê carek ez dîwana wî dixwînim jî ez jê têr nabim. Ev ji alê hozan alê layê hozanî ve. Bes heke tu bê hizra netewî ve çi cara xanî ji bîra min naçit. Ehmedê Xan. Mamosta tewzîfkirina folklorî gelek şair hene. Tu jî yek ji wayî yanî. Heta çi radê tewzîfkirina folklorî xizmeta helbesta te kiriye? Ne folklorî ne xizmeta helbesta min kiriye. Folklorî xizmeta zimanê min ê kirî. Çunku ji berî şi'r bê nivîsînê folklor hebî. Strana kurdî, çîroka kurdî hebî. Heger ew folklor neba kî da zimanê min parêzit? Tamam. Ji ber hindê jî heta ev ev şi'r hene em dibêjin gelekê teyên dibêjin em nîxwazîn. Bila nê ew nîxwaz bişên peyvê folklorî ew ew peyvê folklorî kar hatîn bila bi kar neynin. Ka de çi zimanê kurdî de çi cemînet? Zimanê kurdî ne yek kurdî bi tenê. Heker tu vê bere xwe diye Ewropa bigire ji ku ereba çi ne wekî bêjin em neşên behsê wan bikê çi ku ew jî wekî me yê may paş paş ve may. Bes ev dewletê pêşkeftî ewilî ka berxebtî yê dest avêtî folklorî. Dewletekê jî çimkî Îttîhad Sovyetiya berê ku Ermîniya parçek jê bî. Xwedê ji wan razî be. Celîla Celîla Celîlî û Celîlê Celîl. 14 bergê 14 bergê folkloriyê kom kirîn kom kirîn heta nuka ez bêjim 6 7 bergê jê kom yê çap kirîn. Erê evana ma ne xizmeta folklorî heke em dê nabêjin xizmeta folklorî kiriye. Erê ma kê temetî wan xizmeta zimanê kurdî kiriye kê temetî wan zimanê kurdî parastiye. Mamosta eger em biçin bêhnvedaneka şerî tê çi bo me bixînî? Min bi rastî divê ew hozana çapkirî çapkirî dîwanê de min divê te ez wê bixwînim. Ez ê ewilîka wê bêjim ewa dima hîç hozan min nivîsî. Bêjit heker hat û rojekê bi tenê te negot bit ne. Sibe duzbe dê çi ji ber te mînit ji bilî me. Ev axir parçe hozane min nivîsî. Heke mirovek di jiyanê de ez ê vê piçekî wekî bên berfirehtir kim. Heke em em mirov hemî em xwestin em kurd di vî wextî de. Heke di heyata xwe hemî de hema kê çi got me gotê belê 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 heke me rojekê bi tenê negot ma çi ferqa me pazî ye. Pazê şivanê pir rêvet bitin hema dara lê cehîd ditê kayê ditê rojekê bi tenê jê ma gotiye me. Slavek bû delalê. Lê lê dînê roja jînê birîndar e ya peritî ne ne ya şehitî. Lê lê dînê dizanim tu ne ya dînî dergehê jînê dibînî lê gelo çima evro çinar û dîndara guhar û firkê werandin kirasên bîkaniyê zî dirandin benok û maziya Bi qîr û gaziya dahweta min û dînê gelo çima vedirevînê Dara tu yê hêz û hîviyê kerên ewrê reş û tarî Kevr û berzî jê dibarî lê serhildan lê wa serhildan Çeq û belg Çeq û belg badan hemî berzîv girêl kirin Teht û kevir ser êk birin Hoy delalê şemalka nava malê Te lerizandin te hejandin dilên çend van gura Da bi çemînî bi kî wek pira li hemî dira Li hemî dira heval zor in da biborin Da bi girnijin spêdê pejin Çend bişkojên nava warî hilbin cardî, 14 rojên pişt dîwarî verî vejînin cardî delalê, bibetin bîk evê salê evê salê. Lêlê dînê merg û cergê jînê, perrê çengî nasîn û dengî, pelî tankî ne landikî, nêrgizên valata sîsina hotata, Dixemlînî, dinixêmî û naêşînî, lê evro ba û hurî kiriye girî, nêrgiz û sîsina belk werandin, Rondik jîna dilî zuha û hişkirin çend rojeka bîye girî lê nevemirî nevemirî dêndkekê ev çend guldan e gele belgên gulweriyan e lê nî dêndik hemî mane hemî mane. Belê. Dest xweş. Ev sala 83 hatî çapkirin. Ev sala 83 de çap kiriye. Belê. Tabloyên te yên şi'rî mamosta caran wek wêneyên siruştî dihêne dîtin. Ev e dahênan e yan jî dobarekirin e di çêkirina cîhaneka şi'rî de. Her hozanvanekî rengekê heye. Heke te divê tu tiştekî bêjî û tiştek hebit ji wê pêstir ez dibêjim tu dê behsê wî tiştî kî çi ku dê behsê xwe jî kit û behsê wî jî kit. Mica heker ez behsê xweşiyekê bikim û ez berê xwe bidim dar çinarekê an pelîtankekê ser gulekê ez dibêjim ew ciwanî ez dibêjim ev e ciwan e û ez dibêjim ev pelîtanka heye li ser vê gulê ye tu bêjî kî ji ciwantir e. Ji ber hindê jî ez tiştî wekî dibînim nabêjim. Tiştî wekî ez dibînim wekî hizir dikim ez dibêjim. Wekî ez çawa hizirê ev tiştê can can e dê çawa tizira min de can tizirê de can bit. Mamosta tu zenga şi'rî bo kê lê de? Yani te te xwe çînekî taybet heye yan tu bo hemî kesa dinivîsî yan te te tu vê zengê bo kê lê de? Her kesekê divêt wekî tiştî bêjit her kesek guhê xwe bidê. Bes erê ew tiştê tu bêjî Manê tu bi erebî baş dizanî. Ewî şairî wekî wekî pisyar jêkê tu bo çi wî tiştî tu nivîsî ew ê em tê negeyîn. Û bo çi ew tiştê ez nivîsim hîn tê nagehin. Nisbetî şerê şiir cuda ye şer tiştekî. Min got ez ji berî nûke ji min got. Ew kesekê bivê tê bigehet vêt ne carekê ne bi çavî bi tenê berê xwe bitê. Çavî wekî berê xwe bitê bi hizrê jî bi berê xwe bitê ka ew peyv ew peyv li vêrê çi bû çi ye. Ev peyva henê erê, lêlê û lolo ma ne her du sirankî dibêjin. Bes di ber xwe dî deng ew kekî dibêj lêlê te baş vedigivêşit. Ê kedî jî seher heta me dibêj lêlê û lolo jî hema her dê dê tu dêçin. Şi'r ez wekî şi'rê nivîsim min carek ez dibêjim min divê ew peyva ez binivîsim ne ew bi ew tiştê peyv peyvê dibînî. Ez wî tiştî dinivîsim ew ê di bin peyvê de. Ji ber hindê jî ji ber hindê jî min vê min vê ye an şerê vê ye çiku ez xwe nabêjim ez ê şerê nivîsim. Heker hizrek baş min neêşînim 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 dernakeve ez jî neşêm derêxim. Bes heker tiştek baş ez bêbêjim Me bi givê şit ez givaştin ez heta hedekê de tehemel kim min wekî ji dînge ez ser barê xwe rakim ez ê pişta peyvê kim. Ne ez şerê dinivîsim şer xwe dinivîsit. Hema şer xwe dinivîsit. Bes çî wextê ji hemiya xweştir bû min her wextî de bo xwendinê jî min hîngê dixwend bo nivîsînê jî navbeyna saa spêdê spêdê zî spêdê zî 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 ha. Wî wextî de tu nivîsî. Eker bo yanî bo hingê xwendin jî ez hecê dikim li wê wextî û nivîsînê jî ez hecê dikim li wê wextî. Pirsiyarek wisa cara tê bo qebarê dahênanê li dev Xalid Husên yê girêdaye bi qebarê rîdanan va. Bo ew qebarê yên em bêjin xemgînî yan jî tiştekî nexweş bo tu vê bi vê ve girê de. Erê mirov Bel. Livit û hizir dikit. Wekî livit û hizir dikit mana wê dijît. Wekî wekî dijît. Evê jiyanê evê jiyanê. Di çawa vê jiyanê tu dê li gel guncî. Te bivê nevê madem tu jî vê tu li gel jiyanê tu gel xwe bi guncînî û jiyan jî wekî te te divê wekî te birêve naçit bes tu gelek cara wê jiyanê de tizra xwe de wekî xwe bi xwe birêve dibî. Ez neşêm berek mezin rakim. Bes ez şêm wî berê mezin wênekê bo çêkim, wênekê çekim ser kaxezekê, ez kim destê her biçîkekê de wî berê rakim. Çi tişt min naêşînit wekî ez hizra evê axê dikim, evî miletî dikim ku ji berî her kesekê, her kesekê ev mirovek ser vê axê bî, bes her û her çemay bî, hemî rex û berê wî rabîn û pişta xwe rast kirin. Ez wekî vê dibînim ez ez têk çim gelek ez têk çim boçî boçî boçî. Mamosta te gelek hozan bo delalê got. We ew çi delal bû ya te behsê dikir? Ew çi delal e? Dibêjim bo te piçekê tiştek bo te tiştek got. Hindî ez têm ez têm peyva delal êk jî ev pira hebî ev pira he. Hêj bi çikatiya kem dê çikê dê çîn pira delal. Dê çîn pira seyranêt me li vêrê bîn, xweşiyêt me li vêrê bîn. Piştî hingê jî pirek wesa bî hindî me me berê xwe de me pirê tosa nedidîtin. Erê boçî ev pira wisa ne çiku delal e. Ew êk piştî hingê jî çîrokek kê ser hatiye kê ser pira delal hatî gotinê. Hostayê çêkirî, hostayê çêkirî gotin gehand merhelekê û her terifî got xew de dît vê tu ruhekê bikî tê de. Seharê zî berê xwe daye, berê xwe daye got we'd da. Soz da gotî ew ke tiştê ji hemiya berî hemiya bi ruh bê def min ez ê kim nav nav berê pirê re. Seharê zî berê xwe daye kiçayê bî an bîkayê bî navê delal bî. Hatin têştê dê boyînin. Wekî têştê bo deyînin wekî tîlek bî sayê biçîk. Wekî li pêşeyî ket ket keyfa wî gelek xwe gotiye ve saet ez ê kim tê de. Da bi hinde cara ser xwe mijîl ket da kiça bîka wî bî kiça wî da pêşkevit dilê wî têk çû. Nêzîk bî say xwe mijîl kir kiça wî hat kiça xwe kir tê de navê delal e ev e jî yek. Erê nisbetî hostayekê ruhek gorî vê pirê kir. Heta ev pire sabî. Erê ev welatê henê evê bindest û evê hinde zulm lê hatî kirinê. Miletê me yanî ev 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 welatê heye muhtacî çi ye ji vî miletî heta vî welatî parêzin. Belê mamoste yanî hindek caran delalê ne tenê pir e. Ne. Welat e. Welat e, deyk e, ciwanî ye, Kurdistan e. Ne jink e. Ne ne. Yanî Deyk e belê deyk. Deyka mirovî. Ew jin e. Çiko Tu ez am tu bo çi tişt dibêje yanî Ewa te hijê kirî ewa çi çi me çi delala nekiriye bes çi çi ya tu hejê bikî dibêje tu dê bêjî tu çend delalî. Belê. Yanî sifetekê Pîvereka ciwanî ye. Ay rehme û çi ya tu bibînî û heta gulekê tu bînî dibêje ev gule çend delal e ev dara çend delal e ev ava henu ke wekî em berê xwe dîne li diraha berê xwe diye delal e li vêrê nayê vêrê şêlî ye. Belê. Dibêje ev peyva delal Yel gel min jiyaye here li wêde. Belê. Bi dîtina te şoreşa teknolojî çi kar tê kirin li ser şerî kiriye? Me bivêd nevêt me bivêd nevêtin noke li cem me ne ez nizanim min dît li hinde welata hema siharê jî tu pîr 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 cehil genç mezin biçîk tu bibînî an cerîdekan kitêbekê destî de Yê dixwîn. Tu li şemendefirê siyar bî, qîtarê siyar bî, herêkê kitêba wî deçe. Vêrê min e dîye kesekê deçe. No kes, no kes tiştekê dît bînim. Noke biçîkê me mezinê me me. Here daîrekê. Mobaylekê. Here ey rehme dê wafte. Here daîrê berê xwe tê. Şîna şol bikit mobaylekê destî de yê lebê pê dikin. Noke mobayl tiştekê wekî bin ilm e. Belê. Tiştê ilmî dê bo te neqil kit. Çend kitêbê dinyayê te bin yê tu yê mobaylê de dayîn. Tu şê bixwînî. Bes erê çend tiştan dixwînim. Yani başî wê jî hene û ne başî wê jî. Ne başî hemû tiştê başî ye. Bes em tiştê xirab bi kar tînîn. Em tiştê noke mirov. Xwedê nedaye mirov. Mirov bitil gel mirova. Wê. Erê bêje min carê. Çend mirov mirovin li gel mirova û çend mirov dehbene dehbene û gurgin gel mirova. Ew ew ilm jî wisa. Wekî ew ê çi bijîne zerre tehlîlkinî û Einsteinî. Wekî nazariya nisbî deyna dî. Belê. Ma nazariya nisbî deyna dî qonbela zerî pê çêkin. Ne. Nobelî, Nobelî wekî ew dî çêkir dînamît çêkirî. Ne çêkir bû xizmeta çi lê kirin? Dînamît pê çêkirin mal, mal pê xirab kirin. Kar înana wê ya ya nisbetî nisbetî vê jî. Noke ez. Pitir ez kitêbê dixwînim ez berê xwe didim internetê ma internetê. Belê. Mamosta şi'r mifa û xweşî ye yan jî hizreke bêlayen e li dev Xalid Husênî. Ez dibêjim wekî mirov hizirê biket mirov mirov ew şûlekî biket vê tu wî şûlî de mirov hizirê biket an dê xizmeta mirovî kit an dê xizmeta mirovatiyê kit. Belê. Vêca şi'r heker xizmeta mirovî nekir ke însan û hozanê xizmeta miletê xwe nekir û welatê xwe nekir û xizmeta hizr û bîrê xwe jî nekir, hizr û bîrê mirovê hozan van nekir. Ev ne şi'r ez bêjim. Berê me divê em pertokekî kurdî dîwanek şi'rê bibînin em Cizîrî û wana pêvetin me ne di Pîremêr û Cizîrî û ev ê tenê bînin. Noke mixabinî yanî. Tiştê baş jî heye, hemî tiştî heye, baş û xirab jî. Noke tu lê bigerê pertokê baş di kurdî derdikevin. Berê wekî min û Seyda Ehmed Abdullah me kitêbek çêkir stranê Şahî û Dîlana. Gencên me hemî ya dest avêt folklorî bes stran kom dikirin. Stranek bi tenê ya şan ve stran bi tenê folklor e. Piştî geşînî min kitêbek dî çêkir ser dergehek bo folklorê kurdî. Min got baba nêzîkî 23 dergehê tenê yê folklorî. Veca berê heke te bes dîwanek du dîwan şerê tiba. Noke tu ser folklorî dibînê, ser werzeşî dibînê, ser hunerî dibînê, ser hemî cihê dilxweşiyê ye. Bes dêmîne çi tişt? Pa nafan de her mirov jî wekî mirov rêve biçit. Mirov hinde car pêngavê firre tavêtin, hinde car pêngavê baş tavêtin. Karê mirovî jî hindek kar derkevin bo pêş çit bo baş hindek jî cihê xwe de dimînin. Dibêjin roj hinda germ e her û her lê hurme hurme ronahiyê rowane dike bo vê goa tijî zemîn hemî zemîn. Tinê lateka tarî ye nava befrê veşartiye. Rojê dêhêm nitke pêtek bisojîne bike hilm da ez bibim germatiyek ronahiyek ez welatê xwe re bigehim ez welatê xwe re bigehim. Kesek heye mirinê bixwazit ger ez nebim dîf nebezim ger ez mirim demekî kurt yan dirêj dê borit ez dê bime mistek axê. Çim ser axa vî welatî da ew axa tête dizîn axa welat pê kêm nebit pê kêm nebit. Hêviya min ew e me ala Kurdistanê me digot me hêvî ye rojekê em ala Kurdistanê bînîn me dît. Hêviya me ew e miletê me çend cîn bin û jêk cuda bin bin êk peyvê kom bibin ku xizmeta miletê xwe û welatê xwe bikin. Mamosta Xalid Husên spas bo te, spas bo hatina te bo vê dîdarê me ke zehmet jî bo te çêkir. Bibore careka dîtir zor spas bo te. Belê bînerên hêja û xweş divê bi vî awayî em gehiştin dûmayîka vê xelekê ya bernameya Aso heta em û hîn û dîdareke dîtir bimînin şad û bextewer. Û çi civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê çi. Îlya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê dar beriyê.